Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z-zalimin. Ve's-salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelî temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Rabbê Alemê di Sûrê Muzemmîl de di ayetê derbasbûyî de jî ji me re behsa roja qiyametê kir. Van ayetê ku îro em bixwînin jî Rabbê Alemê dîsa ji me re behsa qiyametê dike. Rabbê Alemê wê roja giran, wê roja bi zehmet ku roja qiyametê ye, ku ji tesîra wê rojê di kaînatê de çawa guherandin çêdibe, tesîra wê li ser cemadate heye, her wiha li ser însana jî însan eserê wê nake dibîne. Ku vê her wekî vê gamê bixwînin, yanî Rebbê Alemê dibêje wê roja ku zarok em bêjin ji tirsa pora wa spî dibe yanî dibine pîr û kal. Û dîsa di gelek piraniyê ayetê Quranê ku behsa qiyametê dikin, xisûsen Rebbê Alemê behsa asîmana şeqbûna wê dike, behsa heyvê, behsa behra, behsa stêrka. Yanî malûm e li ber çavê însana evan tiştê ku me jimartin bi zexmiya xwe meşhûr in. Em bêjin wisa li ber çavê însana zaf heybet in, zaf mezin in. Em bêjin ti qewet nagihîje wanekê. Digel vê jî ku roja qiyametê ewan tiştê ku li ber çavê însana mezin in, bilind in, bi qewet in, çawa tev ji hevdu bela wela dibin. Ha her wekî Rebbê Alemê sûrê Tekwîr de, sûrê Înfîtar de, Înşiqaq de ku behsa wanekê dike. Ên evnakê yanî em bêjin weke ferz kim yanî hejandina erdê wan çiyaya ku weke pûş, weke em bêjin pambûl wisa li hevdu digerin, yanî evnakê bi me dide zanîn ku yanî qewet û qudreta Xweda li ser her tiştî heye. Ew Rebbê ku cara yekemîn ev xulq kiriye, dîsa jî kare wanakê çi bike ji wanakê kare bike. Êdî ev nakê jî yanî evan bûyerê ku roja qiyamet ê bibin em bêjin wisa dilê însana direerîne, însan dikeve dehşetê de. Û dîsa ji bo kafira jî ewan kafirê wisa kîbra wa înada wan heye û ji te re bêjim ji we re jî tehdîdeke eger eger hûn vê Tevgera xwe hûn bidomînin, ew ê Rebbê Alemê, em bêjin çi tîne serê van tiştê wisa zexm û mezin, ew ê bîne serê we jî. Malûm e gelek ayetê qiyametê ku tê behskirin, hinek mufessir em bêjin mane de dîl wa dixin, tewîl dikin, ji te re bêjim ser wa tiştina dibêjin. Yanî vêga tiştê em bibêjin Lazim e ya di derheqê wê de ayetê Quranê hebin ya jî hedîsê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam hebin ku em wê tewîl bikin, em wê serê xeber bidin. Îdî yanî ev tişt ew ê bibin. Yanî te ne hewcê tewîl e, ne hewcê dirêjkirinê ye û em em zanna me de ku ew ê wisa bibe falan, nexêr. Rebbê Alemê gotiye ew ê bibe yanî ne ne em bêjin dirêjkirin û biservekirin û kêmkirin ne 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 hewce yanî Xwedê got çi gotiye ew ê bibe yanî. Yanî em bêjin hinek însan hene dixwazin bi eqlê xwe va tişta fêm bikin û ji te re bêjim li gor vî zemanî tewîl bikin ew bikin ev nekê ne hewce ye. Yanî însan ve neke neke lazim e ku vê jî bike jê re delîl lazim in. Îdî dema em vegerine ayeta xwe yê îro Ku Rebbê Alemê dibêje, Estaizu billah, Fekeyfe tetteqûne? Yanî hûn ê hûn ê xwe çawa biparêzin? În kefertum eger hûn înkar bikin yewmen ji wê rojê ku yec'alul wîldane şîbe ku ew ê rojeke wiha ye ku. Ezabê wê rojê, em bêjin giraniya wê rojê zaroka pîr û kal dike. Malûm e ev şîben tê de malûm e mana em bêjin spîbûna pora însana ye. Tê de malûm e pora însana çima spî dibe? Tu dît em bêjin ya ji pîrayî ya jî ji giraniya em bêjin musîbeta, derda, êşa, elema. Îdî Rebbî Alemîn got fekeyfe tetteqûne în kefertum yewmen. Yanî hûn ê xwe çawa biparêzin eger hûn înkar bikin ji wê rojê. Yanî di vir de Mufessir Zemexşerî Xweda jê razî be di tefsîra xwe ya bi qîmet de di Keşşaf de gotiye, gotiye mana wê ev e, yanî eger hûn li ser înkarê hûn bimirin hûn ê Ser vê înkariya ha hûn bimirin, ji wê roja qiyametê ku ew qas bi dehşet e hûn ê çawa xwe biparêzin? Mana duduwa jî eger hûn li dinyayê hûn ser vê kufrê bin, hûn ser vê kufrê bin, çawa li axretê hûn ê xwe biparêzin? Yan jî eger ku hûn Qiyametê înkar bikin, hesabê înkar bikin û ji te re bêjim hûn ê çawa ji Xwedê bitirsin? Hûn ê çawa bêjin wela va em ji Xwedê ditirsin? Eger hûn ji Xwedê bitirsin, însanê ku ji Xwedê bitirse bi vî şekilî nake, yanî em bêjin înkariyê nake. Tê wê manê ku hûn ji Xwedê hûn natirsin. Îdî ji wê roja giran ku zarok pora we spî dibe, wiha pîr dibin, kal dibin, ji wê giraniya wê roja mezin, wê roja ez ji te re bêjim zehmet. Yanî her wekî her wekî ku bêje zarok in, pê re pê re pîr dibin, mezin dibin. Yanî mezin dibin weke bêjin ne ciwanîkî ne ewkekî dibînin, hingî tirî carna ji bo însan ne pîr dibêjin ya bê felan kesî ha çiqas rojê zehmet derbas kirin û ji te re bêjim ev pora wî ya spî tev ji ber wê por spî kir. Em kurmancî jî bêjin. Îdî evan însanê han yanî ew zehmetiya ku em bêjin di heftê salî de bibînin, em bêjin ses salî de bibînin, di rojekê de dibînin pêre pêre spî dibin. Yanî ew musîbeta wê rojê pêre pêre pora wanekê spî dike. Ne hewcê ku sed salî li dinyayê bimînin, rojek besî wanekê ye. Yanî ji te re bêjim ne ne ji wan re em bêjin ciwanî yan jî em bêjin wisa ewkî ne lazim e ji wanekê re. Yanî ew malum êdî zarok jî tê wisa xweşik in, delal in, nazik in. Ji te re bêjim te caran dibêjî bi felankesî ha weke bebekekî ye çiqas wecihî wî xweşik e. Pêre pêre ew wecihê wayî xweşik diçe yanî em bêjin pîr dibin wisa em bêjin di ew kawa diqermiçe wisa rûyê wanekê ha ew rojeke wiha ye. Te dît sûrê hec de jî ez ne şaş bim Rebbê alemê got bêje wa tada'u kullu zati hemlin hemleha sûrê hec ayeta du ez ne şaş bim. Bê we rojeke wiha giran e ku pîrekê hembil hemla xwe dadixin. Yani malum e çima tê carna dûrî huzura we bêedebî tê belkî ez bêjim hinek pîrekê ku bi heml in tê cama ku zehf tirsin hemlê wa dikeve. Em bêjin çiçek ji wa dibe hemlê wa dikeve. Îdî roja qiyametê rojeke wiha renge ye ku yanî çi em bêjin ewan pîrekê ku zarokê xwe şîr didin zarokê xwe ji bîr dikin Pîrekê bi heml jî hemlê xwe dadixin û her wekî Rebbê Alemê dîsa dibêje, Wetara nnase sukara we ma hum bisukara. Dibê tu wa dibînî weke serxweşan e. Tê malum serxweş dema ku araqê vedixwin te jî çûn û tên nizanin çi dikin. Dibêjê wê roja giran weke serxweşan e, weke serxweş e li wa tê. Wilo qisekî dibêjin Dibê Ebûbekir Werraq ew jî wisa alimek e. Dibêje kurkekî wînakê hebû. Kurkê xwe çîne ba seydakî wisa heft heşt salî ye. Ji bo xatirê ku dersa Îslamê, ilmê ilmê Îslamê ji xwe re hîn bike. Êdî kurik diçe mizgeftê îca seydayê wînakê vê ayetê dixwîne. Estaizu billah. Bi fekeyfe tetteqûne în kefertum yewme yec'alul wîlda wîldane şîba. Yanî hûn ê çawa xwe biparêzin ji wî azabê eger hûn înkarê bikin, ew roja ku bebek em bêjin zarok wisa pîr dibin. Îdî zarok ev kurkî ha wisa tê malê ditirsê ma vê ayetê xwe fekeyfe tetteqûne în kefertum yewme yec'alul wîldane şîba fekeyfe tetteqûne wisa dibêje tê malê Diyar dibe law çi bû ji te çi bû ji te? Dibê dayê dibê ewan ewan bebekê go sebiyê go dergûşê de ne wiha pora wa spî bibe ka wê çi bibe ji min? Ez hê heft heşt salî me jiyan ew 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 zaroka sebî di dergûşê de ber hemêza diya xwe ye ew hê ji min jî biçûktir e ew ê çi bibe serê min da? Bi wiha dibêje bi ew qas tirse Dibe zarok rehmet dike. Ew sebî rehmet dike. Dibe Ebû Bekir Werraq diçe ser mezeleyê kurkê xwe û dibêje law, lawê min dibêje. Dibê wellahî dibê dibê babê te bi bi rastî ez ji te re bêjim îman bi axiretê na neanî. Eger îman anîbûya vêga gerek ew jî weke te wisa li vir di wir de bûna. Îdî min îman anîna bi axiretê ez ji te min ji te hîn kir law ser mezelê kurkê xwe wiha dibêje wisa qisseke wilo tê gotin. Îdî Rebbê alemê di ayeta di dua de jî pişwînekê re dibêje Es-semâ'u munfatirun bihî Kane wa'duhu mef'ûla. Dibêje wê rojê ew ê asîman jî ew ê bi xwe ew ê bibe em bêjin du şeq. Ew ê bibe du şeq û we kane kane wa'duhu mef'ûla û peymana Xwedê û ji te re bêjim ehda Xwedê jî ew ê were cî. Di vir de malûm e her wekî qaskêdî jî me got Ew asîmanê ku ew qas bi cesîmiya xwe, bi zexmiya xwe meşhûr e, ew jî ew ê perçe perçe bibe, ew ê biqelêşe, were qelaştin û malûm e roja qiyametê ew ê wisa were cî. Êdî malûm e yek bêje yaw ev asîmanê hay mezin, wisa zexm, gelo ew ê biq were qelaştin, ew ê çawa cê bibe? Çima jî? Kane wa'du mef'ula. Rabbê aleme dema ku we'd kir, dema ku gote ew ê bibe, bere bibe. Kesek ne mumkin e ku em bêjin yanî ji te re bêjin bibe mani. Rabbê aleme gotiye. Gelê temaşevanên hêja di Qur'ana pîroz de dema behsa qiyametê tê kirin, li gor zimanê erebî ya fi'la meçhûl ya jî fi'la mutawa'ê tê îstîmalkirin li gor zimanê li gor qaîdê serfê. Malûm e di van her duka de jî fail meçhûl e. Îza şemsu kuwirat, kuwirat malûm e bîna meçhûl e. Îza zulziletil ardu, zulzilet ya jî înfetaret, înşeqet ya mutawaa ye yan jî fi'la meçhûl tê îstîmalkirin. Di van her duka de jî fail ne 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 kufş e yanî fail meçhûl e. Ji bo ku bîna meçhûl e. Yanî çima jî? Yanî ne hewce ku em bêjin fail navî were zikirkirin. Yanî tê de bûna wê de tu şibhe tune ye. Ne hewce tu fail jî bî ew ê til fi'lê meyzêne. Ey eft til fi'lê meyzêne. Ne hewce ku tu navê fail bêjî. Ji te re bêjim yanî kane we'duhu mef'ûla. Ew ê we'da wî nakê ew ê pêk Were yanî ti çara wê neqêştine ye muheqeq ew ê ew we'da Rabbê alemê ew ê pêk were. Îdî malûm e dema ku ev ayetê han di wî zemanî de têne xwendin. Û roja qiyametê, dehşeta roja qiyametê wisa Rabbê alemê di van ayete de wiha zikir dike. Îdî bala xwe bidinê ev ayet Malûm e li Mekkê nazil bûye û di wê hengama ku misliman zeîf in, misliman qels in, ji te re bêjim muşrik jî bi qewet in, tadeyiyê, eziyetê, îşkenceyê li wan dikin, di wê hengamê de ev ayetê han tên. Rabbê alemê van ayetê han Teseliyê dide mumina, dibê mehzûn nebin, sist nebin, nebêjin em bê xwedî ne, ha Xwedayê we ev Xweda ye ku kare van qet tişta bike, ew Xwedayê ku van kare van bike, nikare van kafire haşa. Rebbî alem ê wanekê ji te re bêjim helak bike. Yanî li vê dinyayê jî û li wê dinyayê jî. Rebbî alem te li dinyayê li ber çavê wanekê weke herba Bedrê de çawa wanekê rezîl û risway kir, êdî roja qiyametê jî ew ê Rebbê alemê van însana helak bike. Win win nebêjin yan evan însanê han Rebbê alemê ev muhlet daye wanekê, Rebbê alemê muhletê dide wanekê lê belê muhlet dide lê belê îhmal nake. Îhmal nake wanekê ji bîr nake. Îdî ayeta dî jî Rebbê Aleme got Înne hâzihî tezkîre. Got bêguman ev tezkîre ye, bîranîn e, şîret e, we'z e, ders e. Femen şâ'ettexeze îlâ rabbihî sebîla. Îdî kî bixwaze, kî bixwaze ji te re bêjim ew riya ku wî digihîjîne Rebbê wî bigire ji ber ji xwe re bikir. Ew riya ku em bêjin wî digihîne Xwedayê wî, kî dixwaze wê rê ji xwe re bigire bere bigire. Yanî ev zîkra tezkîre gelê temaşevanên hêja guhdarên ezîz malûm e ew tiştê ku însan daîma lazim e bîra xwe bîne. Tezkîre ji wê re tê gotin. Yani daîma zikre di bîra însana de be. Gerek însan ji bîr neke. Ferz kim te tiştin hene zehf muhîm in. Ferz kim yek ji te re bêje dibê bi roja dayikbûna te em bêjin tarîxa wê çi ye? Ku tu nizanibî ev tiştekî zehf xerîb e yani. Ya jî ber navê xwe tu nizanibî. Ya jî em bêjin hinek hinek reqemê ku ji bo dewleta muhîm in ji bo ji bo di reqema wa reqema tu nizanibî tiştine wisa muhîm. Em bêjin te te adresa em bêjin enwana mala xwe tu nizanibî. Bêj ka enwana mala xwe binivisîne adresa wê nakê tu bêjî wera nizanim. Ew çawa tu nizanî? Yek bixwaze mektûbkî ji te re binivisîne rêke. Bêj te ka enwana mala xwe adresa mala xwe ji min re bişîne. Ez ê ji te re tiştekî binivisînim bişînim tu bêjî wera ez nizanim. Tiştekî zehf xerîb e. Êdî Ev tiştê hat tezkîre. Tu çi ji bîr bikî ji bîr bike. Lê belê vê nekê ti carî tu ji bîr nekî. Çunkî ev nekê tezkîre ye. Ev ji bo heyata te tiştekî zehf muhîm e, zehf girîng e. Ji ber ku tu vê tezkîrê, vê bîranînê ancax dikarî riya Rebbê xwe, ew riya ku tu bigihîjî Reb, te bigihîjî Rebbê te bi vê tezkîrê, bi vê bîranînê ye. Ji xeynî vê pêştir Ti rê ne mimkun e. Bê tezkîre, bê bê jibîrkirin tu nikarî bigihîjînî bigihîjî riya Rebbê xwe. Ev ji te re bîranîneke vanekê ti carî tu ji bîr neke. Ew kesê ku bixwaze bigihîje Rebbê xwe, em bêjin bere vanekê bîra xwe bîne, ev bîranînek in daîma bere bîra wanekê ya na Tu nikarî bigihîjî Rebbê xwe, Înne hâzihî tezkîre femen şâ'e ittexeze îlâ Rabbihî sebîlâ. Ha, ev tezkîre jî em bêjin ev wehy e. Ev ayet in, ev ayetên me xwendine, ev sûre ne. Evan în, evan wehyê ku hatine daxist, ev tev tezkîre ne. Van teva temama bîra xwe bîn, ev ji we re şîret in, ders in. Ha, kî bixwaze ku em bêjin bigihîje Rebbê xwe, Riya Rebbê xwe bigire, ber ji vanekê ders û îbret û nesîheta bistîne. Ji ber çi jî? Ji ber ku ê ku xwe bi vê bigire ew ê ev nakê wî bigihîjîne Rebbê wî nakê. Ya na, yan eger ku hûn negirin hûn ê riya xwe şaş bikin. Malûm e gor vê ayetê ayet însana dike du qisim. Ew însanê ku vê bîra xwe bînin û dixwazin ku bigihîjine Rebbê xwe û ewan însanê ku naxwazin, dixwazin ku yanî ji Rebbê xwe birevin. Yanî ew jî di zanina we de wisa ye. Nikarin birevin, di zanina we de karin ji Rebbê xwe birevin. Tê di ayeta Qur'anê de ku Rebbê Alemê dibêje Yeqûlul însanu yewmeîzin eynel mefer kella la wezer. Bê wê rojê însan dibêjin gelo îro em bi kur ve birevin? Îca bê cewaba we bersiva we tê dayîn kella la wezer. Îro ji we re wezer tune ye. Di zimanê erebî de gelê temaşevanên hêja wezer tevî malûm e zemanê berê tevî li welatê me tevî hinek mehkûm û firar hebûn, mehkûm û firar. Îca çûne wa çiyayê asê xwe diveşartin. Tevî carna wisa wisa mehkûmine meşhûr hene li welatê me wan. Ser wa stran têne gotin. Dibê yek ji wanekê jî li heyatê min ew dît yek ji wan mehkûma min min dît wayê ku wisa meşhûr tê beriya hê beriya şeş heftê salî falan em bêjin. Evan însana ji te re bêjim xwe dixistine wan wan çiyayê wisa em bêjin wisa zexm ku asê ku em bêjin esker û cindirme nikaribin herin wa bigirin. Erê îdî Rabbê alem kella la wezer. Bi wê rojê wezer tune ye ku hûn çiyana asê ku hûn xwe veşêrin tune ye. Hûn ê bi kilo birevin. Cih hinek însan hene dixwazin ku em bêjin xwe veşêrin ya jî xwe dizan ku xwe de lê ne mimkun e. Êdî însan di qism in. Ewan însanê ku ji te re bêjim Dibêjin we qulil heqqu min rabbikum yani dibêje ku bêjin heq ji teref Rabbê we ye. Ayet dibêje femen şa'e felyu'min we men şa'e felyekfur. Kî bixwaze bere îman bîne, kî bixwaze bere înkar bike. Yani ewan însanê ku riya Rabbê xwe dibînin van teskîrê ew neke riya Rabbê xwe dibînin digihîjin razîbûna Rabbê xwe lê evan însanê dî riya xwe Em bêjin şaş dikin. Îdî Rabbê Alemê di vir de jî malûmetê fêmkirin ku Rabbê Alemê her kesî serbest berdaye. Ti kesekî mecbûr nagire. Rabbê Alemê qasid şandine, gotina riya heq ev e, riya batil ev e. Kî ji xwe re kîjan rêyê dineqîne, bere bineqîne. Yanî ew nekê bi kêfa xwe ye. Ev nekê însan di îrada xwe ya cuz'î de serbest e, kîjan rêyê ji xwe re bigire bere bigire û dîsa ayeta Quranê dibêje la îkraha fîddîn, di dîn de em bêjin zorayî tune ye, kesekî tu bi zorê nikarî bikî misliman, kî bi xwe re îmane bîne bere bîne, kî nayîne jî nayîne. Gelê temaşevanên hêja, guhdarên ezîz, em dîsa hatin dawiya bernameya xwe, heta bernameyeke din bi hev re bin, bimînin di xweşî de emanetê Xweda bin, Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.